PKK bi dizî ve hin çek û tunêlên xwe radestê artêşa Tirk dike. PKK çek û hin şikeftên xwe li herêma Behdînan di nava Sînorê Herêma Kurdistanê da radestê artêşa Tirk kiriye. Li gorî çavkaniyan PKK li deverê nêzîkî Sînor bi taybetî li Metîna hin tunêl û çekan radestê artêşa Tirk dike. Di 11 Tîrmehê da sih çekdarên PKK çekên xwe li ber çavên medyayê li şikefta Casanê ya nêzîkî Silêmaniyê şewitan dibûn. Niha tê ragihandin ku PKK çekên xwe li deverên ku jê ra dibêjin herêma parastina medyayê radestê artêşa Tirk dike û ev radestkirin bi dizî ve tê kirin. Ji sibatê vir ve pevçûnên di navbera hêzên PKK û hêzên çekdar ên Tirk de berbirawestanê ve diçe. Her çend carna li deverên bi hevra girêdayî yên Amêdiyê û Zapê hin pevçûn rû bidin jî bi gelemperî pevçûn sekinîne. Ji dawiya Xizîranê û destpêka Tîrmehê ve rapor derketine holê ku PKK hin tunêl û çekên tê da bi taybetî li herêma berwarî bala ya nêzîkî Sinor ku gerîla tê da nînin radestê artêşa Tirk kiriye. Tê ragihandin ku Evdula Öcalan di hevdîtina Sihî Gulanê da bi şandeya dewleta Tirk û şandeya Partiya Demê ya İmraliyê ra biryar daye ku hin çek û sengera radestê artêşa Tirk bike. Di tevahiya pêvajoya ku ji hêla sêgoşeya Bexşelê Erdogan Öcalan ve hatiye destpêkirin de di çapemeniyê de heya niha hev civînên di navbera Partiya Demê û şandeya İmraliyê da hatine ragihandin. Lêbelê gelek hevdîtinên din jî hebûn ku ji çapemeniyê ra nehatine ragihandin. Yek ji van hevdîtinên veşartî hevdîtina Sihî Gulanê bû ku tê de şandeyek ji dewleta Tirk jî beşdar bû. Merasima bêçekkirina PKK ya 11 Tîrmehê di hevdîtina Sihî Gulanê da biryar li ser hat dan. Herwiha biryar hat dayîn ku li herêmên ku pevçûnên di navbera hêzên çekdar ên Tirkiye û hêzên gerîla da qewmîne peymanek nepanî were çêkirin. Heta niha şandeya İmraliyê ya Demê heft caran serdana İmraliyê kiriye. Lêbelê hind hevdîtin jî hene ku ji raya giştî ra nehatine ragihandin. Yek ji wan hevdîtinan ya Sihî Gulanê ye. Di vê civînê da li ser gelek mijaran bi taybetî çalakiya şewitandina çekan a PKK li hevkirinek hevbeş hat bi dest xistin. Di hevdîtina Sihî Gulanê da Öcalan nerazîbûn nîşan da û got ger ew çekên xwe li ber çapemeniyê radest bikin ne baş e. Dibe ku ew li dijî me werin bikaranîn wekî ku ew teslîm bûne dê were famkirin. Lêbelê pêşniyara şewitandina çekan ji hêla rayadarên dewleta Tirk ve hat pêşkêşkirin. Nûnerê dewletê got bila ew çekên xwe li ber çavên çapemeniyê bişewitînin. Da ku raya giştî dilniya bibe. Piştî hingê em ê pêvajoyê biçêkirina di navxwe da bêdeng bidomînin. Her wiha di hevdîtinê de li ser tiştên ku dikarin werin kirin ku pêşî li pevçûnê li deverên ku hêzên ku PKK û dewleta Tirkiyê nêzîkin hat nîqaşkirin û li hevkirinek hevbeş hat pesendkirin. Rayedarê dewleta Tirk gotin gerîla û leşkerên Tirk ên li herêma dikarin bi fermandarên xwe ra hevdîtin bikin û di navbera xwe da çareseriyê bibînin. Dikaret destûr bêdayîn ku ev ji tunêlan derkevin û cihê xwe veguhêzin. Piştî vê hevdîtinê pevçûnê di navbeyna gerîlayên PKK û hêzên dewleta Tirk da di maha Xizîranê û Tîrmehê da kêm bûn. Berîhingê hin komên gerîla li hin tunêlên PKK HPG da hatibûn dorpêşkirin. Tê pêşbînîkirin ku ev hêz ji ber ku demekê dirêj destûr hatibû dayîn û derkevin. Çûna baregeha HPG. Di berdêla vê de jî tê ragihandin ku PKK pîlanên tunêlan û cihên depoyên çekan li hin deveran radestî dewleta Tirk kiriye. Niha gerîlayên PKK tenê di tunêlên jor gundê Guherzê yê li ser xeta Amêdiyê Dêrelûkê de mane. Gerîlayên di tunêlên din de mayî bi destûra dewleta Tirk bingehên xwe radest kirin. Li gorî çavkaniyê nêzîkî PKK piraniya çekan ku hatine radestkirin yên li herêma Metîna û Zapê ne. Wezareta Parastina Millî ya Tirkiye carnan çekên ku hatî radestkirin wekî ku wakên radigehîne. Herî dawî di heftî Tîrmehê da Wezareta Parastina Millî ya Tirkiye hûrgiriyên kujmekî mezin a Cebilxaneyê ku wergirtiye parvekir. Di nav çekên ku hatine parvekirin da 5 mûşekên dijî tank, 6 mûşekên parastina hewayî yên SA-7, 2 teleskop, çekên katyuşa, kamerayên herarî û çekên suîqasî di nav da çekên wiha giring jî hebûn. Zimanê ku di daxuyaniya Wezareta Parastina Millî de hatiye bikaranîn jî pir serincrakêş bû. Wezareta Parastina Millî diyar nekir ku kê çek ji kê wergirtine û peyva terorîst nehatiye bikaranîn.
جبلی هفدیتینه کوش رای گشتر هاتیه را گهاندن گلک هفدیتینه دند نابرا شانزایا پارتیا دمه و ایمرالیه و دولتا ترکیه دا پیکتین. لبل تنه هنج جوان بو رای گشتی اشکره کرن. هم دولتا ترک و هم جی پکه جبو کو گرسه خو آماده بکن و برتکا نکشن سرخوا پیمان دنابرا خدا لگوری راسیا جواکی جرایا گشتی را پیشکش دکن.